Êvarî ango baş bi xêr bên ser çava. Evro em li baregayê parêzgeha Duhokê bi amadebûna cenabê parêzgarê Duhokê و cenabê serperiştiyarê Îdara Serbixwe ya Zaxo و çend endamet lijna wezarî ke bi amadebûna cenabê wezîrê guhastina û gihandin و fermanga bedwadaçûn li Encûmenê Wezîran me kombûnek kir li ser rêkar û şêwazê cêbecêkirina biryara jimare 83 ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê li sala 2020 ke heyva 11 derçûbû. Piştî ku salek ser wê biryarê ve çûy me viya bizanîn ka li ser erzê waqe çi hatiye kirin. Berî hingî lijna wezarî kombûn hat bînekirin و beyanek derçûbû li heyva 5 sala 2021 taybet bi kêşêt zeyûzar و eqaratêt birayêt meyêt Mesîhî li Herêma Kurdistanê bi şêweyekî giştî û bi taybetî li her du parêzgahê Hevlêrê û Duhokê و ew rênimayî û rêkar hat bîne bijandin ser parêzgah û îdara. Me li nêzîk ve digel cenabê parêzgar û îdara serbixwe ya Zaxoş me gengeşeka baş kir û bi hizûriya heme qaymeqaymêt her du îdara amade bûn. Ya cê dilxweşiyê bi heqîqet şoleka zora baş ya hatiye kirin. Ew rênimayî û rêkarê ku lijna bala darişte heme geş bûne qaymeqayma û li astê qeza û nahiya lijnêt lawekî hat bîne çêkirin. Beşekî zorê li wan kêşêt ku hebûn hat bîne tomarkirin. Xwedê ew beyana ku hatiye bilavvekirin daxwazê li xwişk û birayê Mesîhî diketin ke eger her kesekê skalayek hebîtin li ser hindê ku tecawizek li ser milkiyetê we hat bîte kirin, zevî bîtin, xanî bîtin, her babetekî zêderoyî bîtin ku skalaya xwe bi rêkayeke yasayî teqdîmî vê lijnê biketin و ew skalayet ku hat bîne pêşkeşkirin cê dilxweşiyê bû ku girîngiyeka baş pê hat bêdan و dîsa me ev rol li kombûnê tekîd lê kir ku cenabê Serokê Hikûmeta Herêmê rêzdar cenabê Kak Mesrûr Barzanî zorê rij de li ser hindê ku nabî hîç zêdegaviyek li ser mafê hîç pêkhateyekê li Kurdistanê bête kirin bi taybetî derheq bi xwişk û birayê me yê Mesîhî êkiş pêkhatêt resen û serekiyê di vê welatê ne و beşdarin gel me xweşî û nexweşiyê me de li wextê xwe şorişê Kurdistanê de eger gundekê musulmana hat bîte xapûrkirin beramber wê çi cewazî gel birayet Mesîhî nehatiye kirin, Êzidiya nehatiye kirin, gel me yê şehîd bûy, enfalêt bûy و rejîm piyek çavê hêvkiriye me xira xelkê Kurdistanê berhindê em erkê xwe dizanîn wekî hikûmeta Herêma Kurdistanê ya pêdivî bo vê xelkê bête kirin و heta ew zêde gaviyet ku serdemê rejîma Be'es hatiye kirin derheq bi gund û avayiyet Mesîhiya ew îş me yê êxistiyet bernamê karê xwe da و ew komelgehê zoremilêt ku hatiye ava kirin eger gileyek hebîtin skalayek hebît li ser li çarçevê vê şola vê lijnê de dê hête dirasetkirin و pêşniyarê guncaw dihêne arastekirin bo Encûmenê Wezîran و tekîd em dê girîngeka zor deyne vê babetey. Ez zorê keyf xweş bim heqîqet vê kombûnê de çunku şoleka zora başa hatiye kirin li parêzgeha Duhokê و her eveş tê de çaverê kirin. Tekîd ew babetê ku peywendî pe îdara Zaxoş hebin me serperiştiyarê îdara Zaxo raspart bo hindê ku li nêzîktirîn derfet ew îş lijna taybet bi îdara serbixwe we lijnê diyê lawekî astê qezaya bêne çêkirin ku dîvdaçûneka ciddî hebîtin. Zor cara hindek layenê siyasî, hindek kes bo meramê şexsî, meramê siyasî hewl didin kêşeyeka biçûk li deverekê yan li gundekê ku beyna xwedê kesekê Mesîhî dige kesekê dî bîtin yan tige kesekê diyê musulman bîtin welê bikin ke ennehu kêşeyeka mezin a li vê welatê hey em hemileyekê itminanê deynê ew bil car xwişk û birayê Mesîhî و em beyne heme ew xelkê nehez ew ê ku çavê wa. Bi vê pêkvejiyana aştiyane li beyna hemû pêkhatê cuda cuda li Herêma Kurdistanê hey çavê to pê helnayên, em bêjînewa em xwedanê di van kêşaney ne. Em xwedanê di vê welatey ne û her kêşeyeke hebîtin em wekû Hikûmeta Herêma Kurdistanê hikûmeteke berpirsyar beramber hawelatê dixwe bi yek çav hêvdikeyne xira we naza xelkê me yê Mesîhî û Êzidî eger pitir nebîtin li birayê bisilman kêmtir nabîtin. Bi hindê itmînanê deyne her hemi lehekê we re'ya ama navxweyî ya derveş ku kes xwe nekete sahibê van kêşane. Em wekû Hikûmeta Herêma Kurdistanê xwedanê di van kêşanê ne we eve hawelatiyêt me ne, em bi erkê xweş dizanîn ku xizmeta wan bikeyn û kêşêt wan çareser bikeyn. Renge li zor gundêt misilmana kêşêt zewîbzarêt hey. Xelk tête kuştin. Xelk tête girtin. Xelk derpeder tibîtin. Se bisteka erde dibîne kêşeyeka mezin çêbû. Eve kêşet zewîbzara mesele mulkiyet e. Ne mesele ew e kêşeyê li beyna pêk hata. Li mintiqa Balakayetî, li Madiyana, li Şêxan, li nav Gorana, li nav eşîretê dî, li cih heme ciya muşkileyê tey li her bistekê Kurdistanê bîne kêşeyeka zayûzariya hey mena we ne ku ev e kêşeyeke li beyna pêk hata. Hîç wextekê kêşa zayûzari nabîde kêşeyeka beyna pêk hata. Kêşeyeke çarçêvê yasayê de, çarçêvê hindê de kî xawenê vê zeviyê ye, vica her pêkhateyek bîtin, em trêka dadgaya re, trêka ew li canê taybetmend hate çêkirin, trêka îdarê di xoceyî de dê çareserkeyn û heta hinûkeş zor kêşeyê hatiye çareserkirin. Xêr bên ser çava, zor spasiya hûn dikim. Eger pisyarek çarçove.